Em hemû niha li bajarê Şedadê ne, bêguman armanca hatina me serdana tevahiya herêma Rojhilat e, do em li Dêrezorê bûn û îro em li Şedadê ne. Me sê ambulans, klînîkeke gerok û gelek materyal û pêdiviyên bikaranînê bi xwe re anî. Her wiha me 14 amûrên şûştina gurçikan jî anîn ku dê çar ji wan niha li nexweşxaneya Şedadê bin û înşallah em ê 10 amûran jî bi xwe re bibin bajarê Hesekê. Xelk û mirovên me yên li herêma Rojhilat her tim weke xelk û mirovên me yên li tevahiya Sûriyê ne, ew di navenda baldariya me de ne. Spasî ji bo rêxistina Emîn û her wiha navenda Şah Selman re ji ber ku di bingeh de hemû spasî ji bo wan e, wan amûrên şûştina gurçikan ji me re pêşkêş kirin. Karê niha karekî hikûmî ye û çendîn wezaret û alî tê de beşdar in. Înşala di zûtirîn dem de dê nexweşxaneya Şedadê were çalakirin. Armanca me bicihkirina xizmeta pizîşkî li herêmê ye û ne tenê veguhestina mirovan bo deverên dûr e. Armanca gera îro ew e ku em li ser rewşa xizmetên tenduristiyê û bi taybetî nexweşxaneyên li parêzgeha Hesekê agahdar bibin. Ji bo ji nû ve çalakirina wan û pêşkêşkirina xizmetên bingehîn ji welatiyan re. Em li pênc nexweşxaneyan digerin, me li vir li Şedadê dest pê kir û niha em berê xwe didin Hesekî. Karwaneke alîkariyên pizîşkî bi me re ye ku amûrên şûştina gurçikan tê de ne û dê li nexweşxaneya Şedadê û nexweşxaneya Hesekê ya Niştimanî werin bicihkirin.